Şêx Mihemed im, muhendisê beledî me, îşrafê ser şarê Mehetê dikim. Hîro di sê rone me dest medê enterlok kirî, werşek hatine şarê Mehetê ye, êdina me kevrê xwe yê enterlok me dikine. Em halî qulbe ne, me halî qulbe dest pê kir û halî bakir jî me dihele dişixulê, loq dişixulê. Şarê Mehetê heya ku gişkî biqedê, medê enterlok û redîfe û mecra gişkî teqrîben 20 riya, 25 riya wê biqedê înşallah. Berdî ku em vê gişkî biqedînin em em e şebekê matariya ser dine, xatê matariya. Matarî me jî teqrîben gişkî qediyanê yeke tenê mayê sib bibe. Em e şebeke ser dine a zetê êre dîf jî em e hindir hinekî sib kine hinek jî herî sor têk nêkê belkî em binêrin ka dara tê de biçînin, gula tê de biçînin. Em e qaîdê îna re jî seb bikine sebî em amûdê îna re siwar bikin. Werşê hana me re kar dike niha haliyan yek e. Royê kanê 200 mîtro murabba me dibike. Bes werşake tenê ne bes e. Me di sê werşê dijî wê werine. Me berê wana re îtîfaq kirî. Di ber enterlok re jî me teqrîben nêzîkî 250 mîtro redîf me çêkirî û me cire jî 150 mîtro me çêkirî. Pêşê de wext me meşa dest pê kir tişkî astengî em tê derbas bûn nahiyê aliyet aliyetê me hinekî hindik bûn. Gor îmkaniyatê me yanî hinek aliyet kêm bûn hinek heya ku me debir kirin a Tişkî meşrayê me eware bû gerek ji wanî bîtir zûtir ba. Em hewil dikin ecele bikin tema va şerê reîsî ya dixit pir li ser hê. Em qasî kanîn em ecele bikin û înşallah wê zû biqede û karekî ji baş derkeve.